Birêz Newroz Muslim endama Komîteya Rêxistina Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê mêvana me dibe. Rêz Newroz hûn bi xêr hatin. Rêkeftina heyî kîjan navçeyan li xwe digire ji bo ku HSD xwe lê vekişîne bi navbeynkariya Amerîka? Dembaş êvar xêr ala êvar xêr temaşvanê Rodaw TV. Êvar baş Newroz Xan rêkeftin û agahiyên di destê we de niha li kî derê şer heye biryar bû heta kî derê HSD xwe vekişîne? Ji bo zate ev niha rewşa niha ku em tê dane vê saetê dema niha ku em bên axaftinê dikin. Yanî dema biryarê ku hate standin hemû niha dinyayê zanin ji ber her tiştê ser ragihandinê bela bê taybet ji bo wek ragihandinê me hêzê me yê leşgerî qesedê tê belavkirin. Ema tiştê ku gor Ev lihevkirinê ku çêdibe navê neqaba saetek û saetekê em bên va ev hikûmeta demkî hikûmeta veguhêz ya Şamê ev tiştine tersî wî dimeşin. Dema destpêkê jî zatê jî hate belavkirin îro saet heftî sibê gerek îdina Qeserê îdina xwe vekişînin em bên neqaba 48 saet ji bo em bên ji bo vekişînin gor sînorê ku hate danîn gor sînorê ku lihevkirinê ku neqaba Qesedê çêbû û hikûmeta vegihêz çêbû. Ema îro zate dîsa em bêjin hemû dîna suret dane ema hîn hêza Qesedê xwe tope hev dike ji bo vekişandinê her gor hevkirina çêdibê êrîş ne çêdibê. Êrîşê ku niha çêdibê jî zate jî ev siyaseteke nû ye. Yani êrîş hemû cîhet ne çêbê. Hindir bajarekê çêdibe wek dizan li nal bendavê Tişrînê çêdibe li Mansûra çêdibe li em bêjin li li gundê derdora Reqa çêdibe yanî em hemû wek grûpan belav bûne ji bo her kes em bê şaşetî jî çêdikin hege wî car jî fitne jî çêdibe ji ber vî ese jî ji ber hinek jî hene em bixwazin nexwazin wek bajarê Reqa Dêrê Tebqa em ên wel xelaya ê Ê DAIŞ hîn hene. Yanî wek em hîn girêdayî wan hene tensîqek cem wan heye. Ama tehrîk jî li hundir de jî çêbin. Niha pir zêdetir ê ku ew ser nuqteyê ku sê tê lîskandin şerê taybet ser ragihandinê tiştê kevin ê ne rast e zatib tê belavkirin ji bo şerê taybet ser gelan jî were meşandin û zatê jî ê hindir jî wek me gotî ê xwedan em bên bercewendî wan dixwazin dema dizîna xwe bikin dixwazin karê xwe bikin. Li wan navçeyan eşîrên ereban pêgirî rêkeftin û soza ku dabûne qesedê bûne yanî şer kirine îro? Ama heyan ha bê deqê em şer nekirin. Ama dema ku behsa Mensûra kin ne wek erê eşîr in, em wek grûpê çûk wek xelaya DAIŞ in. Girêdanek esasen heye. Yanî bixwazin mexwazin em her tim zanin, tim hewldanê wan viqa sal ji destpêk û heyan ha tim em bêjin çalakî xwe çêdikin ji bo em bê tevlihevî jî çêdibin. Zatê ew jî xwe bi rêxistin kirine hundir de jî. Îcar ev eşîr jî hene yanî tenê eşîrek wek Mansûra navê wan hate gotin ji ber ewana dixwazin jî bercewendî xwe bimeşin. Em niha mînak dîsa em bidin em li gundê derdora Reqa çêbû ew gor ew dibêjin qaşo dibêjin hatin ji bo azadî gelê em bê Sûrî bû pêkatî wan pêkatî erebin taybet ama hîn rewş hîn saetek di du hîn rast aşîtî û aramî çênebê ama dest dizî kirin û malan vekirin zatî jî malbat wek gel jî her kes ser em ê social media bi xwe jî bela kir dibê ev nebû saeteke Ev hikûmetê Şamê derbasê li va gundana bû û dest pê kirin. Ev ne azadî ku ê ê dibêjin. Hema ji ber vî hawî em nabêjin eşîr wek malbatê eşîr bes hinek wek kes ne hene ev kes ne hene em bên ew ê xwe zeyîf in bercewendî xwe ji bo talanî xwe jî bikin ji bo Îro li Başûrê Kurdistanê Serok Barzanî û bi amadebûna Fermandarê HSDê Mezlûm Ebdî û her wiha Thomas Barak civînek pêk anîn û her wiha berpirsên ENKSê jî di nav de bûn. Ev civîne ji bo we çi wateyekê dide? Çi agahiyên we hene li ser wê? Wala civîn zate her civîn car bi car saet bi saet zate tê belav kir ama çi çi encam dide heyna. Watê xwe ji wek gelê Kurdan giştî û ji bo proje Bakur û Rojhilatê Sûriyê wek rêveberî xweser wek proje netewê demokratî manake pir mezin de nîşanek pir mezin. Hemû gel ne tenê ji bo gelê Kurdan bes dema me got taybet ji bo Kurdan ji ber qesede û ji bo Rêveberî Başûr ev hevkirina û piştî viqasan esasen ev meha ev dengê Kurd hemû Kurd bû yek ew jî yanî rojeke dîrokî zemaneke dîrokî ji bo hemû Kurdan zate ew hîviya hemû Kurdan e. Ji ber vî hawî ew manake watayeke pir mezin dide. Ama niha em benda wan e piştê ku îdina ev çê bê bê ev rişkandine çê zaten wê em bên aliyê wan em bê şiklekî fermî gerek îdina warê belav kirin çawa îdina wê em bên ji bo me wek Newroz Xan ji ji kerema xwe yanî ez xwazim vê agahî hem tu jî bibîzî hem hemû temaşevan dema ez bi te re diaxivim peyameke bi lez hatiye Emmanuel Macron, serokê Fransayê ji bo hikûmeta Sûriyê peyamek şandiye û jê re gotiye gereke dem û dest hêrişên xwe desthilatdarên Sûriyê rawestînin, Fransa û Ewropa nikarin piştgiriya berdewambûna vê core serederiyê bikin. Eva peyameke bilez a Emmanuel Macron e, Serokkomarê Fransa ku vê êvarê li gel Serok Nêçîrvan Barzanî jî bi telefonê axivîbû her behsa Rojavayê Kurdistanê kiribû. Vîca Newroz Xan ez dixwazim vê jî pirs bikim hîç kampek koçberekî Kurd ên bi taybetî xelkê Efrînê gotin li Tebqayê û Reqqayê ne hîç tiştek bi ser wan hatiye hîç rêyek hatiye vekirin ku ew derbas bibin ji bo ji xetera êrişa wan grûpan parastî bin? Heyan ha wextê kampê re dengin îş tiştekî wanî tune ye. Bes dema ku dema tena behsa têlefonê û mesajê makro kir ev tiştekî baş e bes bibirîne. Ev dereng ma. Ji ber ev êrîşî ku niha dibê êrîşeke bê navber û hemû dinyayê dibînin. Esasen ev hêza wek hikûmetê wek hêz ev hêza şikur aniye. Wekat em bêjin Bixwazin mexwazin demeke bêjo erêkirinek hêj bû va hikûmetana. Bes ama ku niha vê deqê îro gerek îşev ama ku zate mudaxele bikin wek îdina were sekinandin wê pir baş bê ji bo hemû gelê Sûrî giştî û taybet ji bo me Kurdan ji bo wek te gotî ew koçberî ku niha dema ku niha hatî belavkirin no çê bî heyan ha çê nebî em bi hêvî ne ew îdina îdina mudaxelê wan bi şeklekî fermî bê bi şeklekî cidî bê ji bo werê ev agirbest werê sekinandin îdina ji bo ev tiştê ku niha behsê dikin çê nebê ji ber ewana belav dikin dixwazin tirsek navber naqeba gel çê bê îdina tevliheviyek jî çê bibe Baş e. Ew dixwazin Hiç, hiç muşkileyek heye Newroz Xan ku rojavayê çemê Feratê navçeyên Ereban bi taybetî hemû wê bidin destê hikûmetê û rojhilatê çemê Feratê di destê Hesedê de bimîne? Zaten hat dema îro duh ku di qesedê erê kirin dema ku vekişandina xwe çêbê ev nuqata niha tu behsê dikî ev tê de tune bû yanî. Ew dixwastin eynî weke sînorê dema hikûmetê Beşar hebe eynî ew sînorê berê. Ev tiştê ku niha xwe xwe proje xwe datînin û xwe jî îdina erê dikin û bê ku tensîqek çêbê, bê hevdîtinek çêbê, bê nîqaşekê çêdibe zaten da ew daxwazê wan e dixwazin ji ber ew dixwazin îdina karê xwe bimeşin. Ev hikûmetê veguhêz dema ev niha ev siyasete dimeşe ew ne ji bo Sûrî aşitî, Sûrî aramî ew ne ji bo Sûrî dîsa destpêkê jî me got em dîsa dubare dikin bêjin ji bo berjewendî wan ne ji bo gelê Sûrî giştî ji ber karê ku Tu jî zanî bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê di girtîgehan de ne û girtîgeh di destê Hesedê de ne. Kampa Holê heye hê jî bi hezaran malbatên DAIŞ'iyan tê de girtî ne. Hîç xeteriyek li ser wan zîndanan û wan kempan heye di niha de? Belê, li gor nêrînê min ê şexsî wê wê xeterî gelek mezin ne tenê ji bo Bakurê Rojhilatî Sûrî ji bo Sûrî giştî jî wê ji bo dinyayê. Hemû dewletê ku destpêkê şoreşê heyana dest dida Qesedê ew ji bo ev zindana ji ber kes nikane îdina berpirsyarê va kesana rakin. Ema niha hikûmeta veguhêz dema dixwaze Sûrî kî bin dest wê bê bira kerem kê îdina. Ev ev hepsana bibe li gel xwe, bibe Şamê, bibe bajarê ku bina bin seytara wan bira bina kanibin Sûrî wek ku ew dixwazin dina Sûriyê wekî Erebî, Sûriyekê yek ziman, yek al bira êdîna çêkin. Piştî viqas şer, viqas ket, viqas şehîd dema ku niha kê rewş gor ewana dixwazin bira hemû dinyayê, hemû dewletê navnetew taybet hikûmeta veguhêz bira kerem bikin ev ev zindana ka kaşkin bibin alî xwe û gerek ew jî dina seytara bikin ka çawa kanin seytara ser bi însanên îdeolojî xwe vî hawî îdina rêbazî xwe Vî hawî bibire em dîsa dibêjin ev hikûmeta ne ji bo Sûrî ne ji bo gelî Sûrî ji ber î ku niha şer dike dema tê kuştin wele tê girtin im Şîşanî im Misrî im Ewropî im ev ne hêza leşkerî î Sûrî ye. Ev hemû kes in tenê ne ê Sûrî ji ber vî hawî lema dixwaze û ew hikûmetê zaten dest da wan û ji bo ew jî wek rêveberî wek Sûrî birêve bibin bira kerem kin ev zindana jî bibin gel xwe zate bira seytera jî jab wan be zate em jî vê re ne ev nuqta bira vê re ji ber viqa sal qesedê tenê kanibû seytera xwe bide ser va zindana ew jî temenekî pir biha. Baş e gelek gelek spas. Newroz Muslim endama Komîteya Rêxsiya PYD'ê tu bûyî mêvana Rûdawê. Dem baş.